Di her sal de di meha Azarê de di meha Sisya de gerek dijminê Kurda ê ku Kurdistan dagirker kirine xwîna Kurda birjînin, Kurda tune bikin, êşekê têxin dilê Kurda de ji bo ku ev azara han bi ser nekeve û Newroza me bi xweşî derbas nebe. Dixwazin ku di her gavê de em vê Newroza hanê bi êşê derbas kin. Lê ev tiştê hanê nagê serî bi wan re ji ber ku em di her gavê de em aşîtîxwaz in, em azadîxwaz in, em ti carî nahêlin ku ev Dijminê han bigê daxwaza xwe. Meha Azarê jî vala nebûyê ji komkujiya Kurda û rijandina xwîna Kurda ser destê vî neyarê han, ser destê vî dijminê han. Û em di wê baweriyê de ne ku serkeftinek Kurda hebe jî wê di wê meha Azarê de be. Wê rojek ji van rojê Azarê wê bibe rojek serkeftinê ji me re. Di her gavê de çîroka Kawayê Hesenkar wê baweriyê dida me ku ev zalimê han wê rojek wî were û roja wî jî nêzîk e. Û gerek her kesê xwedî heq jî bi ser keve. Û miletê me ne serê xwe ji dijmin re daxist û ne dadixe û yan serkeftin yan serkeftin. Du gotin û her du yek in. Zêdî wan em nabêjin. Û ji bo mesela lîstikvanê tibê jî. Mesela ku bi Amed Spor çêbû eynî ew meseleyê a ku bi Firîqê Cîhad re çêbû di Rojavayê Kurdistanê de. Eynê mesele di serê Kurda di Rojavayê Kurdistanê de anîn serê wan û eynê meseleyê li Bakurê Kurdistanê jî di tînin serê Kurdê me bi Ferîqê Amed Spor. Lîstika tibê ne lîstikek ji bo ku tu dû tibekê dibaze ya ji bo ku tu wextê xwe winda bikî. Lîstika tibê û lîstikvanê wê dihêli ku gelê wan bê nîşan ji cîhanê re tevayî re. Karin rengê xwe bidin nîşan tê de, karin xwe pêş bixin tê de, karin serkeftina bi navê gelê xwe çêkin. Dihêlin ku gelê wan di her gavekê de pêşxistina wan de dihêlin ku gelê wan jî pêş bikeve. Weke ku em dibînin hey goreya mûte şexsî ne weke hev be û siyasî jî ne weke hev be û partî jî ne weke hev be her yek riyek wî heye û bawerîk wî heye û di nav her qewmî de ev mesela hanê çêdibe. Lê lîstika tibê dihêlin ku ez û te têkevin nefsa baweriyê de û em li hev rûnên ji ber ku em nefsa hedef dixwazin. Em nefsa serkeftinê ji miletê xwe dixwazin. Em dixwazin serkeftina me çêbibe di heme aliya, di heme rexa de. Lê weke ku me got siyasî de hey ku em ne bi hev re bin, lê di lebekê weke tubê de em karin bibin bi hev re û em li hev rûnên û em yekbûna xwe tê çêkin. Û ne tenê lîska tubê dihêli ku Kurd bibin yek. Gelek lîskê din jî hene û di çand û hunerê de jî meselenên hene dihêli ku Kurd bibin yek û yekbûna xwe çêkin û destê xwe bavêjin ser milê hev û pişta hev bigirin. Û mesela çand û hunerê jî yanî mesela çand û hunerê tiştekî pir mezin yanî gelê me pê tê nîşandan yanî îro ro cilê kurdî turasê me yî meselen seqafeta me tê nîşan pê meselen ez bîm ser mesela muzîkê meselen wextê ku klîbek çêdibe ew klîba hanê meselen bi cilê turasê kurdî be meselen cilên kurdî be tiştekî pir xweş e. Turasê me jî tê nîşan ji gela re û ji alîkî din de jî muzîka me tê nîşan û ji alîkî din de jî Em tên nîşan bê em çiqasî pêşketî ne, em çiqasî însan in, hedaret in, xwedî hedaret in, xwedî seqafet in û ev tişta tev jî klîbekê kurtasî dê kar nîşan bide yanî ew şexsê muzîkvan. Ev jî tiştekî serbilindayî, gerek em serê xwe bi van tişta jî hildin. Bes e ku îro ro tu kurdek bi û tu ser mesreha cîhanî bisekin û tu bêje ez kurd im û ez bi navê kurda ez ê vê serkeftinê çêkim. Wê çaxê tu bibe qehremanek kurd û tu bi navê kurda tu qehremantiya xwe tu têxi dîrokê de. Ev tiştê hanê cê serbilindayîkê ji gelê te re û ji te re jî. Ji ber ku tu vî gelî jî serê xwe dide û gelê te jî serê xwe bi te hildide di tiştê ku te kir, di wê qehremantiya ku te kir. Û di dîrokê de jî tu jî weke şexsekî tê bê naskirin û ev şexsê hanê Kurd bû. Bê çi serkeftin çêkir ji miletê xwe re. Û bijî Kurd û Kurdistan û em bi hêviya serkeftinê ne. Ez bi hêvî bûm ku min îro ev vîdeo han vekirina û min bigotana Newroza we pîroz be. Lê weke ku em dibînin her Newrozeke di ser me tê, Ev dijminê dagirker dixwaze ev roja han reş bike li pêşiya çavê me. Di salê çû weke gomedî jî ew xortê ku hate kuştin bê çi bi çi rengî bolîsê tirk wî kuştin ez ê wî sûretê wî jî ji wer deynim vê derê û di vê sala îro dijî weke gom dibînin Ferîqê ê Amed Spor bû û 2014 weke gomedî Ferîqê Cîhad bû û gelek Dîrokê ez naxwazim gelekî dubare jî bikim weke ku em dibînin di her sal de di vê meha pîroz de dixwazin vê rojê li pêşiya çavê gelê Kurd reş bikin. Lê ev tiştê hanê nabe weke ku me got wê ev roja han rojek serkeftinê be û ev neyarê ev ê dagirker jî wê binkeve û bijî Kurd û Kurdistan û em ê di her gavê di ser bilind bimînin û azadiya me nêzîk e. Her bijî Kurd û Kurdistan. Gelek spas ser temaşkirina we.